Di vê wextî de tu di civatekî de bi qencî behsa yekî bikî, tu kes naçê nabêjî de filan kes bi qencî behsa te kiriye. Lê wexta ku tu şaş bibî û tu gotineke şaş di heqê kesekî de bêjî, bîstê wê şevê herine civata wî bêjin meyzêne filan kes îro xeber dikirine te, îro behsa te dikir. Bi nebaşî. Ev navê wê nemîme ye. Nemîmê ji kebaira ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye la yedxulul cennete nemmam ew kesê ku gotinê xelkê ji civatekê dibê civatekê ji ber ku jev biqehrên û jev herine paş û dilê wan jev bimînê û new heta meşakil jî çêbin û jin û mêr werine berdan û lêdan çêbibê û ticaret li bungê hevdû bikevê yanî xelk li bungê hevdû bikevê ew kes navê wî nemmam e ev tişta hanî nemîme ye Rebbil Alemîn ev tişt Nehî kiriye, muharrem e, ji kebaira ye. Sûret El-Qelem, 10 û 11 Bismillahirrahmanirrahîm Wela tuti' kulle hellafin mehîn Ev kesê ku bi derewa sond dixwe. Ayata yazdehê çi dibêjê? Hemmazin meşşain binemîm Ew kesê ku meşşain binemîm ew kesê ku di nêv xelkê de dimeşê û vija hema fitnê dike di neqeba vê dê û vê dê de, vê dê de û vê dê de. Nasekine, wek otomatîkê ye. Kesê salih ji berê ve derî li va kesê hûlê girtin. Yekî salih li mala xwe rûniştî bû, yek hate cem. Hat gotî got zanê filan kes duh xeber dikirine te civatekî de. Rabûyê salih gotî de got qey şeytan ji te pêvetir kesek nedît rêkê cem min. Xwe nexine resûlê şeytana û ji nêv xelkê herine nêv xelkê de. Tişteke gelekî mezin e û barê gelekî mezin e. Rebbil Alemîn sûreta ku behsa Ebû Leheb mamê pêxember dike û pîreka wê jî Em Cemîl wexta ku behsa wa dike sûreta Mesed de dibêje Wemre'etuhu hemmaletel hetab. Hemmaletel hetab, hetab yanî depikin, qirşikin, tiştê ku însan didê pişta xwe ye. Baş e mero tê dişewitînî. Hemmaletel hetab yanî pîreka wî ya ku depa didê pişta xwe. Tu bi mena lûxewî pê bifikirî tu ti menê jê re nabînî yanî ne kêmayeke ji insan re ku depa didê pişta xwe. Bes meqseda wê gelekî meztir e ji vê tiştê. Erê pîreka wî dirahişte sitirî ew tişta deyna rêya pêxember da sallallahu aleyhi ve sellem û tehdayê li pêxember dikir bes li cem ereba ji berê ve ji wî wextî ve gotina hemal el hetab yan hemalet el hetab ji kesê ku fitnê re dikê dihate gotin. Kesê ku di nêv xelkê de diçû û dihat û gotina vî digote vî û ya vî digote vî. Ew kes jê re digotin hemal el hetab yanî ew kesê ku depî li milî wî ne. Hema herê çi çi derî agirê xwe pê dixî û depê xwe tavêje nêv de. Faha ji va tişta hebin kesek hate cem we jî bêjin ji kerema xwe behsa kesekî pêş min ve neke û hûn xwe jî va tişta nekin. Weselamu aleykum.